Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestagfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ey muhterem heval û birayê min û hogirê ezîz. Xwedayê Teala nesîb ke ez ê biçekê di qesasa Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam ser wî nakê bişertmin. Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam weke ku bê gomîn hatiye guhê me Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam ji gelê Kurd re zemanê Nemrûd û Nemrûda de hatiye û dawet û teblîxa tewhîdê li însana kiriye û di şikeftekê hatiye dinyayê welidiye. Em ê ser heyata îna kê bisekinin, ka bê Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam kî ye, çi kes e, çawa mucadele kiriye û li pey çi baz daye û de'w û doza xwe çawa Xwedayê Teala dîtiye û çawa îman û bawerî pê aniye meselaya kê qisas û nebî heye. Men kesera l-esnam, kî pût şikand? Qeble eyyamim kesîretîn, qeble eyyamîn kesîretîn. Zaf gun gun rojna kevin dibêje. Kesîreten cidden zaf kevin yanî. Kane fî qeryetîn recûlun meşhûrun cidden dibê li gundekî hebû zilamekî pir meşhûr bû. Pir xelkê wî nas dikir, dewlemend zane bû, dewlemend bû û xenî bû û eynî keza naskirî bû jî. Ve kane îsmu hâze recûlî Azer. Navê wî zilamî Azer bû. Kane Azerun yebî'ul esnam. Azer pût çêdikir. Pût çêdikir û firot. Yanî hem difirot û hem jî çêdikir, îmal dikir û difirot. Ve kane fî hazihî qaryetî beytun kebîrun cîdden. Li vî gundî de, li vî qaryê de, li vî gundî de, li wî bajarî de xaniyekî pir mezin hebû. Yanî bêgoman zehf mezin bû dibêje. Ve kane fî hazîl beytîl esnamun, esnamun kesîretun cîdden. Nava wî xaniyê mezin de dibê zêde zêde pût û senem hebûn. Wilo zêde bû nayê gotin dibêje. Ve kane nasu yescudûne lihazihil esname. Û însan hebûn û îbadet yanî sucûd, secde û îbadet û lawekarî li wa pûta dikirin. Evet. Ve kâne Azeru yescudu lihâzihil esnam. Azer jî pût secde û îbadet û taat ji wa pûta re dikir. Dibêje ve kâne Azeru ye'budu lihâzihil esnam. Azer îbadet li va pûta dikir. Weledul Azer. Kurekî Azer, kurê Azer. Azer, Allahu alem bê goman bavê Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam e heta roja qiyametê Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam dibê ya Rabbî ya Rabbî te soz û ehdekî te min re hebû ku bav û kalê min yanî bavê min û zarwiyê malbata min tu naxe cehennemê Xwedayê Teala dibê ya Îbrahîm li bavê xwe Azer birêne ew ne bavê te ye dibêje eynî dibê wextê ku Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam li Azer dirêne Azer dikeve şiklê keftarekî Û di devîna ke wilo xwîn diherike û keftarekî necis û pîs, dibe Hezretî Îbrahîm bawer dike ku însanê îman bi Xwedayên Teala neanîbe û bawerî û teslîmiyeta xwe Rebbê xwe nekiribe, ew ne ti kesî Îbrahîm eleyhîsselam e, ne ti kesî ye, ne ne eqrebayî ye, ne xwedî wî nake û ne jî bavî ye, ne diya wî ye. Weledul Azer, kurê Azer. Ve kane Azeru lehu weledun reşîdun reşîdun cidden Dibê Azer kurekî hebû sehf biaqil bû. Yanî bêgoman sehf biaqil bû. Ve kane îsmu haze weledî Îbrahîm Navî wî kurkî Îbrahîm bû. Ve kane Îbrahîmu yera Îbrahîm didît yera nase yescudûne lil esnamî Didît ku însan secde li pûta dikin. Ve yera n-nase û didît ku însan ye'budûne l-esnam îbadetê li pûta dikin. Ve kâne Îbrahîmû ye'rîfû enne l-esname hîcaretûn Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam zanebû ku temamê pût ew însanê ku lawekariyê li wan dikin û îbadet û taetê li wan dikin û îmdad û feryadê xwe digihîne wa pûta ew temam ji kevira bûn. Teht bûn, lat bûn, kevir bûn, ne tiştekî dî bûn. Ve kâne ye'rîfu ennel esnâme lâ tetekellemu ve lâ tesme'u Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam zanibû ku pût ew wanê ku ji kevira hatine çêkirin bi destê însana bi kevir û text û bi kevir û text û û bi tiştikê beradayê hatine çêkirin bi tiştê mete'eyê bê mane hatine çêkirin, la tetekellemu nizanbûn biştexilin. Wela tesme'u û guhdarî jî nedikirin. Yanî wa însana dua dikir ama ew pût, ew senemê ku ji kevira çêkiribûn dengê wan nedigiha wana kê û nizanbûn nikaribûn biştexilin çunkî taqata wan tune bû. Ve kane ye'rifu ennel asname la tedûr we la tenfe'u. Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam zanibû ku ew pûtê ku ji kevira hatine çêkirin Ne zerarê wan digihe însana û ne menfeeta wan a kê digihe însana. Ve kane ye'rifu ennel asname la tedûru we la tenfe'u. Zanibû ku ew pût ne zirar ne menfeat tiştekî nagihine însana. Kane yere enne zûbabe yeclîsu alel asnami fela tedfe'u. Dibê didît ku mêş, mêş, kelmêş tiştê wilo Dihatine ser xwarin û marina ku însana te dît adaxî wan dikin û ji bo îbadet û taetê danîn, îşte xwarin datanîne ber wa senem û pûta îşte guya Rebbê wan e, îlahê wan e hatine dua û lawekariyê ji wan dikin ku ew jî ji wê xwarinê bixwin, dibe datanîne ber wan. Wan jî didît li ber çavê wa pût û senema, quwet û taqata wa pût û senema nedigihayê ku men'a wa mêşa ji wê xwarinê bikin. Îca dibêje, Wekane ye'rifu enne el-asname la tedûr we la tenfe'u yanî wa pûta zerar û mef'et nedida însana. Eynî keza dibêje Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam, Wekane ye'rifu enne el-asname la tedûr we la tenfe'u yanî ne zirar ne mef'et tiştekî wanakê nagihê însana û nagihê wan jî. Yanî wana jî bêtaqat û bêquwet bûn. Ne karibûn menfeetê bidine însan ne karibûn menfeeta xwe bigihîne xwe. Wekane yera el-fe're Dibê didît ku mişka ye'kulu te'ame xwarina we xwarina wa pût û esnama dixwin wel esnamî fela ten te fela temne'u men'a wanekê nikaribûn bikin we kane yere enne zûbabe didît ku mêş yeclîsu ditemrîne ser wan dihat tefiyane ser wanakê elel esnamî xwarin û te'amê ku dihatanîne ber wan ser wanakê dihatin jê dixwarin. Fela tedfe'û defa nikaribûkun, nikaribûn berdina wan a kê, ve kane Îbrahîmu yeqûl, yeqûlu lî nefsîhî, Îbrahîm di dilê xwe de got kî, Lîmaza, ji bo çi, yescûdul nâsû lîl esnamî, însan ji bo çi secdê li va pûtê ku ne mef'eta wan a kê digihê, ne deng û bihîza wan a kê digihê wan a kê, ne xêr û xêrateke wan a kê digihê wan a kê, Ne jî lawekarî û dua û wextê ku dîlekek ji wan dixwestin, ew jî nikaribûn cewab bidin. Pekî ji bo çi va însana secdê li van dike? Ve kane Îbrahîmu yes'elûhu li nefsîhî, Îbrahîm dîsa ji nefsa xwe pirs kir, Limâzâ yes'elû nâsû l-asnâm, ji bo çi însan diçin sûala ji pûta dikin? Ev pirsê Hezret Îbrahîm aleyhîsselam ji nefsa xwe pirs dike, pêşî dibêje çima însan secdê û taetê û îbadetê li va pûta dike, ya di dua jî dibêje çima siwalê xwe û dîlekê xwe û lawekarî û îstekê xwe li va esnama dike. Nesîhetu li Îbrahîm, Îbrahîm aleyhîsselam hinge ku va tişta difikirî zarokek bû, zarokekî şeş, heft, heşt, neh, deh salî bû. Îce peyre Îbrahîm aleyhîsselam bi sala fikirî, fikirî, fikirî peyre ew tiştê ku dilê xwe de fikir û tewekul kir, îce hêdî hêdî xwe ji însana re vedike û we'z û nesîhet û teblîx û daweta xwe bi însana dike. Nesîhetul Îbrahîm, Nesîheta Îbrahîm. Ve kâne Îbrahîmu yeqûlu liwalidîhî, Hezretî Îbrahîm ji bavê xwe re got, Ya ebî, ey bavê min! Limaza te'budu lihazihil esnam, ji bo tu çi tu îbadetê ji va pûta re dike? Ve ya ebî, ey bavê min! Limaza tescudu lihazihil esnam, ji bo çi tu secdê li va pût û senema dike? Ve ya ebî, ey bavê min! Limaza tes'elu Tes'elû lihâzihil esnam, ji bo çi tu siwala ji va pûta dike? Li'en inne hâzihil esnamû lâ tetekellemûn ve lâ tesme'û, ya bavê min, wellehî muheqakê ev pût nekarin biştexilin, nekarin guhdariya te bikin, tiştê ku tu ji wan re dibêje bihîza te jî bikin. Yanî quwet û taata wan tune. Ve inne hâzihil esname, muheqakê ev pût, Ev pût. La tedurru we la tenfe'u, zirar jî û menfeetê jî nagihîne însana. Yanî tu çi dua bike, tu çi ji wan bixwaze ti menfeet û taqeta wan kê nagihê. We li eyî şey'in ji bo çi win teda'u leha te'amun we şerabun, ji bo çi win xwarin û vexwarinê datîne ber wan kê. Yanî teqdîmî wan dikin, win ji wan re hediye dikin davîjine ber wan kê. Sebe ji bo çi dibêje Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam ji kî pirs ke? Ji bavê xwe pirs ke. Ve înne hâzihil asnâmu ya ebî ya muheqakê ev pût ey bavê min la te'kulû nizan bixwin ve la teşrebû nizanin vexwin. Ve kâne Azeru yexdebu ve la yefhemu Azer guhdariyayî kir û aciz bû û tiştek jê fehm nekir. Ve kâne Îbrahîmu Hebû Îbrahîm, demekî qerar û qenaetek danî Îbrahîm, yensehu li qewmîhî, Hezretî Îbrahîm xwest ku nesîhet li qewmê xwe jî bike, ve kâne nâsû hebûn însan, ev tiştê ku ji bavê xwe re jimart temam ji wa re jî jimart, hebûn însan, ve kâne nâsû yexdebûne ve lâ yefhemûne, Tev aciz bûn lê tiştek ji Îbrahîm aleyhîsselam fehm nekirin. Peki Îbrahîm aleyhîsselam çi kir? Îşte dewamayê de wiha dibêje, Qale Îbrahîmû, Îbrahîm got, Ene ekserul esname, ez ê pûta bişkînim. Îza zehebe wextê ku herin kurê nas û însanlar, wextê ku însan herên, we hîneîzin yefhemû nase, wextê ku min pût û senemê wan şikandin, hingane însan fehm bikin ku ev tiştê ku ji xwe re kirine Rebb û Îlah, tim menfeet û zirar û dirarê wan nagihê wan, belkî ji dev îbadet û taat û îbadet û ev rêberiya batil ji dev berdin. Ji bo wilo Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam di eqlê xwe de fikrek çêkir, Îbrahîm, Îbrahîmu yeksîrul esnam, Hezretî Îbrahîm pûta dişkîne. We ca'e yewmel, we ca'e yewmu îdîn, roja îdê hat. Feferîhen nasu, însan tev bi kêf bûn. We xerecen nasu lil îdî, we însan ji malê xwe derketin ji bo îdê. We xerecel etfalu, zarok jî derketin. We xerece walîdu Îbrahîm, bavê Îbrahîm jî derket. We qale li Îbrahîme, ji Îbrahîm re got kî, Ela texrucu me'enna, tu jî me re dernayê, yanî were em herine gerê û ziyaret û xweşiyê û leystikê û mihrîcan û çi bêjin, em jî herine wir e, yanî tu jî me re nayê. Qale. Got, Îbrahîm û Îbrahîm aleyhîsselam, Ene seqîmûn, ez nexweş im. Ya ra, ya ebî, ez nexweş im ya yabo, ji bo ez nikarim bi we re werim. Dibê tev, we zehebe nas û însan çûn, çûn, we baqîyû Îbrahîmû fîl beytî, Îbrahîm al, temamê her kes derket çû, Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam tenê li malê ma. We caa Îbrahîmû îlel esnamî, Peyrê Îbrahîm pêşî li mala bavê xwe de çiqa pût û senem hebe çû ba wan akê. Pêşî bi wan re ştexilî wan tev şikandin. Piştî wêna mebeta pûta, mebeta wan ê en mezin li kur be, Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam çi kir? Berê xwe da wir û çû got weqa pût û senema teva bişkîne, temama stûyan bişkîne û ji bo çi vê eylemê dike? Ji bona ku însan fehm bikin tiştikê ku dara ji dara û ji kevira çê kirine û îbadet û taat û suwala ji wan pirs dikin, ti menfeet û feyda wan nagihê wan kî ku bigihê însana. Ji bona însan wê fehm bikin ji wêna dersekê ji xwe re derxin, Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam di di fikriya xwe de, dîmaxa xwe de hesabekî wilo kiriye di mijiyê xwe de, pey re jî qerar daye ez ê ew ê bîne cî. Îca dibê çû Caa Îbrahîmu îlel esnamî, Îbrahîm aleyhîsselam çû ba pûta, ve qale lîl esnamî, ji pûta re got kî, Ela tetekellemûne, çima win naştexilin? Ela tesmeûne, çima guhê dengê min nagihê we? Yanî win heskiriya min nak nikarin bikin. Hâze teamu teamun ve şerabun, ev xwarin e, ev jî ev jî vexwarin e. Ev xwarin e, ev vexwarin e. Ela te'kulûne, ê çima ew nikarin bixwin? Ela teşrebûne, çima ew nikarin vexwin? Yanî Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam ji pûta pirs dike. Ê pût jî sekinîne, bê hereket in, tu quwet û taqatan tune ku ku cewab bidine Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam. Çunkî senem in yanî pût in. Însana di eqlê xwe, dîmaxê xwe de ji xwe re kirine Rebb û Îlah. Tu wesfê wan tune. Ji wan wilo pirs dike. Ve seketetil asnam û pût sekinîn. Lienneha çima? Hicaretun kevir bûn, la tentîqu nikarin hereket bikin, nikarin bimeşin, nikarin biştexlin, nikarin tişt milê xwe rakin, lingê xwe rakin, rûyê xwe vegirin, çavê xwe bilîzîn. Tu quwet û taqata wan tune. Pût in ji pût ji kevira çêkirine, însana bi destê xwe çêkirine û pey re jî îbadet û taat û secdê li wan dikin. Qale Îbrahîmu ma lekum la tentiqûn Çima win hereket nakin? Çima win cewab nadin? Çima win bêtaqat û bêquwet in? Çima win nikarin cewaba va siwalê min bidin? Wiha dibêje, Ve seketetil asnamu ve ma neteqatî çunkî pût tev sekinî bûn, sadece sekinî bûn, ti hereket û taqat û quweta wan tune bû. Hîne îzîn xedîbe Îbrahîmu ve exezel fe'se. Dibêje Hezretî Îbrahîm hinganê aciz bû û raşte pût, raşte çakûç veya balte veya balyoz raştê. Ve darabe Îbrahîmul esname û Hezretî Îbrahîm li pûta xist, yeko yeko li wan xist. Bîl fe'sî bi balyozê xwe. Ve keserel esname pût tev şikandin. Ve tereke Îbrahîmul esnamul ekber, Sadece Îbrahîm aleyhîsselam temamê pût û senema şikandin ê en mezin hişt, ê en mezin hişt ve eleqel fe'se fîl unuqî û dibeje baltê xwe veya balyozê xwe jî çû qirka en pûtê mezinî ku neşikand wî sax hiştiye wî wekiriye piçik û parî dibe stûyî de jî daleqand û ji wir derket. Peyre, peyre çi dibe? Men fe'ele hâzâ. Kî ev fiîl kiriye? Ve raca'el nasu însan vegeriyan. Ve dexelû ketin yanî bi cem'î hatin, saf hatin. Fîl beytul asnamî xaniyê pûta, nav pûtxana xwe ku îbadet û taatê bikin. Çima? Roja îdê ye, lazim e ji we re îbadet. Ve eraden nasu ey yescûdû lil asnamî Xwestin ku secdel û îbadet û taatê ji pûta re bikin, li'ennehu muheqaq sebebê wê nake yewmel îdin, roja îdê ye. Welakîn te'ecceben nasu we dehîşu, însan ecayîb man û ketine dehşeteke mezin. Çima? Ketine pûtxana xwe ku herin taat û îbadet ji Rebb û Îlahê xwe re bikin, nertin ku tev kirine piçk û parî. Temamê mebeta wan serî anîne birîn, pût tev li erdê ne, milê wan, lingê wan şikestîne û perîşan bûne. Îca dibêje, Ve erade n-nasu, ha, dibê we dehîşû. Qalû men fe'ele hâzihi bi îlâhetina, Kî ev fiîl bi Rebbê me kiriye? Kî ev tişt aniye serê Rebbê me, Îlahê me, temama re? Qalû semî'na hate gotin. Yanî fette yezkurûhum yuqalû lehul Îbrahîm. Hate gotin ku xortek heye vîna li her derê di aleyhê pûta de xeber dide û wanakê pîs dike, wesifsiz dike, dibê ne îlah in, ne Rebb in, Rebbê me ne ew e, wî wa pût û senama me nexulqandiye, em distê xwe wan çêdikin. Dibê ê got va gotina dibêje, Lehu li Îbrahîm, ew Îbrahîm e. Qalû eente fe'elte hâze bi îlâhina ya Îbrahîm. Pey re dibêjin wî tînin, digirin, tîne wirê, dibêjin jê vê siwalê dikin. Gotin kî, Ey Îbrahîm ev tişt te anî serê Rebbê me, te anî serê Rebbê me. Qale bel. Fe'ellehu belkî ê ha vînê ha kiriye. Yanî Hezret Îbrahîm aleyhîsselam bi belkî ev fiîl, ev fiîl yanî ev şikandina pût û senema kebîruhum ê em mezinê ha vînê hatî ku wilo wilo ev ev balyoz û çakûş di stûyî de ye û bi heybet sekiniye pesn û vesfê xwe dide belkî wî kiriye dibêje Hezret Îbrahîm aleyhîsselam hâze Fes'elûhum în kânû yentiqûn, Jê pirs kin eger ku karibe ji we re cewab bide. Yanî jê pirs kin eger ku karibe ji we re cewab bide, demek ki ew zane ye. Ve kâne nâsû ye'rifûne ennel esnâme hicâretûn, Însan zanibûn ku pût tev kevir in. Tev kevirin senem in, ti wesfeyan tune. Ve kânû ye'rifûne ennel hicâretel lâ tesme'û ve lâ tentiqû, Zanin ku pût nikarin biştexilin û nikarin tu çi ji wan pirs ke jî ew siwala we nagihê wan nake, yanî naçe guhê wan nake, hiskirina hiskirin ji wan re tune, yanî his his hisiyas bi wan re tune. Dibêjin tiştekî wilo ve kane ye'rifûne tu jî zane kî enne sanamul ekbere pûtê mezin jî eyden hacer bû. Ew jî weke wanê dî pûte kevir e yanî ne tiştekî dî ye. Ve ennel asnamul ekbere la yeqdîru en yemşî ve yeteherreke. Dibêje ew pûtê mezin jî nekare bimeşe, nekare hereket bike. Ti jî vê zane ya Îbrahîm aleyhîsselam, Ve ennel asnamel ekbere la yeqdîru en yeksîrul asnama. Quwet û taqata wî tune ku va pûta bişkîne. Feqalu Îbrahîme, Îbrahîm jî ji wan pirs, ji wan re got, Ente te'lemû ennel asname la tentîqû, ji Îbrahîm re gotin kî, Ente tu jî te'lemû dizane, enne yeksîrel esname, pût, şikandina pûta, Tu jî zane ku quwet û taqata wî nagihê ku wa pûta bişkîne. Wilo dibêjin. Feqale Îbrahîm û ente te'lemûne ennel esname la tentîqû Tu jî zane ku ev pût nikarin hereket bikin. Qale Îbrahîm û fekeyfe te'budûnel esname we inneha la tedurru we la tenfe'u Ma çawa dibe ku hûn îbadet û taatê ji wa pûta re dikin ku ne quwet û taqata wan, ne feyda wan, ne men'a wan ji we re dibe ji bêje. Ve keyfe tes'elûne el-esname we inneha la tentîqu we la tesme'u Dibê hûn çawa siwala ji wan dikin ku nikarin biştexilin û nikarin jî guhdariya we jî bikin. Yanî tiştê ku hûn bi wan re diştexilin dengê we nagihê wan ekê, nabihîzin. Dibêje ma hûn çawa wê dikin? Ela tefhemûne şey'en Ela tefhemûne şey'en tiştek fehm nekin. Efela te'qilûn veya quwet û taqat nagihin. Ve sekete nasu ve xacîlu însan sekinîn û rezîl bûn. Ela tefhemûne hûn jî zanin ku fehm nakin. Şey'en tiştekî fehm nakin û eynî keza te'qilûne eqil jî nakin. Kî nakin? Însanê baraday ev pût û senemîyan çiqa boş in ew jî zanin lê ji wêna jî ji xwe re dersek dernexistine we sekete nasu we xacîlu însan sekinîn mane heyîr nizane wê çi cewabê bidine Îbrahîm û pey re jî rezîl û risvay bûn we narun barîdun. Agirê agirê sar Agirê sar Îctema'en nasu însan gihane hevdî we qalu gotin maze fe'elu em çi bikine ji vî yanî em çi bikine ji vî înne Îbrahîme keserel asname muheqeq Îbrahîm pûtê me şikandiye we ehanel alihate we em gereke alî Rebb û Rebbê xwe bikin yanî em xwedî li wan derên wiha dibêjin We se'elen nasu ma eqîbu Îbrahîm ma eqîbu Îbrahîme eqîbeta Îbrahîm bere çi bibe ma ceza'u Îbrahîme bere cezayê Îbrahîm çi bibe. Kane cewab hebû hat cewab yanî nav xwe de îstişare kirin cewabek standin. Herîquhu em wî bişewtînin wensuruhu alihatukum em wî bişewîtînin alîkariya Rebbê xwe bikin xwedî Rebbê xwe derên. Wiha dibêjin sûretê Nîsa de. Ve hakeza kane eynî wilo jî kirin. Ew qeddû naren agirekî mezin pê xistin. Ve elqew fîha Îbrahîm û Îbrahîm aleyhîsselam jî avîtine navê. Welakin Allahe nesera Îbrahîme ema Xwedayê Teala alîkarî û nesret û yardima xwe ji Îbrahîm re şand. Ve qale lîn narî ji agir re got. Ya naru, ey agir, kûnî bibe barîden serma we selamen bi selamet ela Îbrahîme li ser Îbrahîm. Wextê ku wiha got, ew agir Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam neşewitand. Ew agir Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam necemidand, qeşem jî nekir. Wî bi rehmet û mexfîretê weke ku însanek li ber di bin siya darekê de wilo bi kêfxweş bimîne, ew agir dolayî nakê şewitî, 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 lê ti zerar neda Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam. Heta însana dît ku Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam di nava ewşeke gula de Rûniştiye îbadet û taatê ji Rebbê xwe re dikire, hinganê dikevine dehşetê, dibê wellahî ev sahî ev sihîr e, sihîrbazekî pir mezin e, kahînekî pir mezin e û jê bitirs jê direvin û her kê bi cîkî baz din ji tirsa re. Jê ditirsin. Nabêjin Rebbê me. Ti wesfê wan tune bû Rebbê Îbrahîm Xwedayê Teala alîkariyayî kir û û nesreta xwe jê re şand û alîkariya xwe jê re şand ser wê elemê çiqa ezab û şeklê wan hebin tev eskerê Xwedayê Teala ne. Xwedayê Teala kengî bixwaze emir dide wa leşkera ew leşker jî hukmê Xwedê tîne cihê ewana ew fehm nekirin. Eslinde Îbrahîm eleyhîsselam xwest ku ew însan Zanibin ku îro taat û îbadetê ji va pûtê bêhikûm ku bi distê xwe çêdikin ji wa re dike. Eger ku însanê piçekî bi eqil bûna, ji xwe re difikirîbûna yê fehm kiribûna ku ew îlahê ku jê re îbadet dikin û siwala jê re dikin û taat û îbadetê jê re dikin û serê xwe jê re xwar dikin û diçine sicûdê ku ew îlah îlah bûna quwet û taqata Îbrahîm digiha wan ku wî zirarî wî dirarî bide wan. Ew îlah îlah bûna mêş û û mişka û cubur û cirda dihat û xwarin û teamê wan pîs dikirin, tê de pîstika xwe dikirin peyr jê jî dixwarin û ew der tev dikirine cebil û pîsî û necaset diçûn. Ema wa însana fehm nekir çimkî eqlê wan tune bû bi eqil tewekul nedikirin. Ewana serê xwe ji mezina re û ji vanê însanê xwedî meqam û meqamperesta re xwar kiribûn, wan kiribûne nîv reb. Û îtaat û îtaata hukm û qanûnê wan dikirin, ji wêna jî ji hukmê Xwedayê Teala gafîl man. Ema Xwedayê Teala nûra îmanê xiste dilê Îbrahîm eleyhîsselam, Xwedayê Teala eşqa Îslamê xiste dilê Îbrahîm eleyhîsselam, Xwedayê Teala hizkirina îmanê xiste dilê Îbrahîm eleyhîsselam, Îbrahîm eleyhîsselam bi zarokî, zaten Îbrahîm yanî manayê nake kurk însanekî bira, bira birayê kurdî ye ji xwe, Însanekî ku wilo di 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 koçikeke şikeftê de veya tehtekê de were dinyayê yanî jê re dibêjin hîm. Dibêje Brahîm yanî bela ku zemanê Nemrûd de Nemrûd xewnek dibîne ku zarokek dertê û saltenatî û textî nakê ala şaxî dike ji ser wê nakê pirs û siwalê ji kahîna dike kahîn dibêjin wê zarokek were dinyayê qraliyeta te û milkiyeta te ji distê te bistîne ji tirsa wê nakê emir dide dibê li temamê bajar û memleket û bîlad û gund û qeriye çiqa cer hebin çiqa kurik çêbibin teva bikujin. Ji dibêjin kî ji tirsa Hezret diya Hezret Îbrahîm eleyhîsselam wextê ku ji Hezret Îbrahîm bi hamîle dikeve ji bona ku Nemrûd wî nekuje diçe di şikeftekê de bi meha dimîne û Hezret Îbrahîm eleyhîsselam di wê şikeftê de dê dinyayê. Ji bo lo navî danîne Brahîm yanî birayê şikeftê ê ku di şikeftê de walidiye hatiye dinyayê. Ji bo lo îşte Hezret Îbrahîm eleyhîsselam ew Emriye hukmê Xwedayê Teala tîne cîn û teblîx û daweta xwe li miletê xwe dike. Wek dibêje Wehakeza kane kanetin naru berden we selamen alel Îbrahîme. Dibêje eynî keza Xweda çawa emir da ew agirê ku wilo her û wilo her tiştî dişewitîne bi nişkekê ve cemidî, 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 zelîl û zer û eynî keza bi rehmet û bi şefqetekê Ji Îbrahîm aleyhîsselam dûr sekinî û ji ezabê agir Îbrahîm bi nisreta Rebbil Alemîn xelas bû. Ve ra'en-nasu ennen-nare la tedûru Îbrahîme dibêje kî însana sêr dikin hezara, dehhezara, bîsthezara însan gihan hevdî lot û govend çêkirine û di Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam bi rîwayetna dibê bi manciniqê avîtina agir, ji bo lo tev ji dûrayî sêr dikin ka bê agirê wî çi bîne serî nake, ji xwe dibêjin Rebbê me wî helaq bikin, wî bikine toz û duman, ji Îbrahîm kev hestî namînin, dibêjin bi wî şeklê hicûmê wî dikin ema nizanin ku Rebbil Alemîn heqê ê wan batil in, ji te dirênin ku Hezretî Îbrahîm ti zirar û dirar ji agir nabîne. Wera'a n-nasu enne Îbrahîme mesrûrun, dîtin ku Hezretî Îbrahîm mesrûr e, yanî bi selamet e û kêfxweş e û tu derd û xem û kedera wî nîne. Evet, we enne Îbrahîmu salîmun, Îbrahîm salim, sax e, sax e, tiştekî tune, we dehîş e, nasu, însan ketine dehşetê. We teheyyeru û heyreteke mezin sêr kirin. Yanî ketine dehşete û heyreteke goya û çawa agir vî zarokî nakuje, çawa agir vî xortî nakuje, çawa agir zirar nade vî xortî. Ji vê wilo dibêje ketine şupayeke pir mezin. Îca di dama qissa Îbrahîm aleyhîsselam de min Rebbî Îbrahîm aleyhîsselam piştî ku Xwedayê Teala wî azad kir, wî ji agirê wî ji agirê loda agir wî xelas kir, Îca dibê Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam ji xwe re şeva tewekul û fikir kir ku ka bi Rebbê min kî ye? Kî min xuliqandiye, kî min aniye dinyayê ser wêna tewekkul kir. Men Rabbî, Rabbê min kî ye? Dibê we zate leyletîn ra'a Îbrahîmu kewkeben. Dibêje şevekê Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam ser ser ciyê xwe ser xanî ser bana xanî xwe dirêj kiriye û li asîmana kewkeb yanî stêrk dît. Feqale haza Rabbî û got ku ev Rabbê min e. En'am sûresî de wiha dibêje, Welemma xebbe kewkebû kengî hunda bû stêrk. Qale Îbrahîm û Îbrahîm got kî, La haza leyse bi Rabbî, ev ne Rabbê min e. Ve ra'a Îbrahîmul qemere, şev şeveke dî jî heyv dît Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam li asîman, feqale got kî, Haza Rabbî, ev Rabbê min e. En'am sûresî de dibêje, Welemma xebbul qemeru peyre heyv jî temirî yanî ew jî ro derket û şev hûnda bû û qemer jî yanî heyv jî hûnda bû pêre, Qale Îbrahîmu la haza leysa bi rabbî ev jî ne Rabbê min e, we tela'atil şemsu û peyre tav derket. Tav derket, feqale Îbrahîmu Îbrahîm got kî haza rabbî haza ekberu ev Rabbê min e ev Rabb ev en mezin e. Yanî tedî Ronayiya ronayiya roja tavê yanî nayê gotin. En'am sûresî de wiha dibêje, Welemma xebbetil şemsu fil leylî kengî go şev hat û tav temirî yanî hûnda bû, Qale Îbrahîm got Îbrahîm la haze leyse bi rabbî ev ne Rabbê min e. Peyre tewekul kir got ku Înnallahe heyyûn Xweda daîm heye La yemûtu Xweda namire, ê ku min xuliqandiye heye namire. Înnallahe baqîn la yexîbu ew Xweda baqî ye her daîm heye hîç ji hûn da nabe. We înnallahe qewîyun Xweda quwetlî ye la yexlibûhu şey'en mexlûbî şey'un mexlûbî tiştekî nabe. Ew e wel kewkebu daîfun, stêrk zeîf e. Yeglibûhu subûhu, ew mexlûbî sibhê yanî şeveqê bû. Wel qemeru daîfun, dibêje kî heyv jî heyv jî zeîf e. Yeglibûhu şemse, ew jî Tav lê xalib hat. Yanî tavê zorayî bir, ew hûnda bû tav derket. We şemsu daîfetûn, dibêje tav jî zeîf e. Yexlûbûha leylû, ew jî ew jî mexlûbî şevê bû. We yexlîbûhel xeymû û mexlûbî ewra bû. Ewrê asîman yanî bulut. Mexlûbî wan jî bû. We la yensurûnî kewkebû Ew stêrk nikarin alîkariyan bikin, nikarin werine yardima min, bela û nisîbetek û lawekariyek ku li wan bikim, nikarin werine yardima min, li'ennehu de'îfun, muheqeqî ze'îf e quwetayî nagihê ku xwe muhafeza xwe bike, wela yensurûnî qemerû, ê dibêje heyv jî nikare alîkariyan bike, li'ennehu de'îfun, ew jî ze'îf e, wela yensurûnî şemsû, Wala dibêje tav jî nikare alîkariyan bike, li'enneha daîfetûn, ew jî zeîf e. Ve yensurûnîllah, encex Xwedê alîkariyan bike, li'ennallâhe heyyûn lâ yemût, muheqeqî Xweda sax e, namire, ve bâqîn lâ yexîbû, baqî ye hûn danabe, ve qewîyûn lâ yexlîbû şey'ûn, Her daîm quwetlî ye, quwet û taqata yê ser her tiştî ye û mexlûbî tiştekî nabe. Ev yanî Xwedayê Teala ji Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam razî be, gerçekten qisasa wî zaf xweş e û mucadele û xebata wî nake jî însan textîr dike, zaf xweş wilo nesîhetî wî nake hene û însaneke bi zarokî û di nav pûtperest û muşrîka de bi fikr û tewekulekê eger ku gihabe Xwedayê Teala, ey kesê ku îman bi Xwedayê Teala aniye weya neyaniye, ey ew kesê ku oldariya Îslama Muhemmedî dike weya deîst û weya komunîst weya ateîst weya meelîst weya îdeolojiyeke batilî xeyrî îslamî ji xwe re kiriye rêberî. Wellahî billahî tellahî roja qiyametê Xwedayê Teala ji kesekî re ti behane nehiştiye. Roja qiyametê ku yek ji me rabe bêje ya Rabbî ez di nav komunîst û ataîst de bûm û min te nedît û min hîç min fikriya te nekir û ez negihame te, ew însanê wê Xwedayê Teala nimûne Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam şanî wî bide, ê bi birêne ew jî di nav pûtperest û muşrîka de bû. Ew însan ewqa ehmeq bûn kî bi distê xwe kevir kevira şekil didan û heykelok çêdikirin û peyre bi we îbadet û teat û siwal ji we heykela dikirin. Û di nava ênakê Îbrahîm zarokek bû di şikeftekê de mezin bû bi rûyê însana nedît ama Xwedayê Teala bi îzzeta xwe û nesreta xwe wî ne heqîqat û heqî û Rebbê xwe dît win çima nikarin bibînin veya çima win ji xwe re mazeret ne bi virtî û ne rastî win derdixine pêşiya xwe Wellahî billahî di Qur'ana Mubîn de 25 heb pêxember resûl û nebî behsa ênakê tê kirin yanî sê heb jî îxtilaflî ne. Her kê îmtihaneke giran derbas bûna roja qiyametê her însan wextê ku tiştekî mazeretekê bîne pêşî Xwedayê Teala wê wana kê bike nimûne û örnek bê me ma te ji vî ders nestandiye. Te ji Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam jî ji me re en nimûna muhîm e wê Xwedayê Teala roja qiyametê bê ma we hîç qissa Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam ji xwe re dersek û hîkmetek dernexistiye. Xwedayê Teala ji me temama razî be. Xwedayê Teala Îzzet û mexfîreta xwe ser me kêm neke, me bi Îslamê bi şeref bike û me ji vê riya heq û musteqîm jî dûr neke. Îlahî salli we sellim ya Rabbî ala hebîbike Muhammed Mustafa we ala alî kulli eshabî kulli ecmaîn we şuhedaî we salihîn. Lîllahî teala l-Fatiha.